Daxuyaniya bidawîkirina operasyona ewlehiya domdar. Di heyama heft rojan de hêzên hevbeş di odeya operasyona ewlehiya domdar de ku ji Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi pêşengiya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, û Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jinê pêk tê, operasyonên mezin ji lêgerîn û kontrolkirina li herêmên başûr û bakurê bajarê Holê û kampa wê pêk anîn. Her wiha tevî operasyonên ewlehiyê, veşartgehên terorîstên DAIŞ'ê li herêmên navborî hedef girtin. Operasyon li ser du baskên sereke birêve çû. Di nava du rojên destpêkê de lêgerîn li zêdetirî 200 gund li gundewarên Başûr û Bakurê Holê pêk hatin. 70 kîlometr ji sînorê Iraq û Sûriyê û deverên wê yên çolistanî girte nava xwe. Operasyonên lêgerînê yên bajar û kampa Holê bi beşdariya 5000 şervanên ji hêzên operasyona hevbeş bi piştgirî û alîkariya hêzên koalîsyona navnetewî pêk hat. Her wiha ji bilî xebatên lêgerîna bingehîn hêzên operasyonê li bajarê Holê, Til Hemîs, gundewarê Til Koçer û rojhilatê bajarê Hesekê bi ser zêdetirî 60 cih û veşartgehên şaneyên rêxistina terorê girtin. Hêzên ewlehiya domdar ji destpêka operasyonê ve ji bo dabînkirina serkeftina operasyonê û pêkanîna armancên plankirî zelal û bapend bûn. Bi taybetî têkbirina veşartgehên terorê û zuhakirina jîngeha guncav a terorê ji bo bidestxistina asta bilind a ewlehiya li herêmê, ev yek jî ku bi awayekî erênî li ser jiyana welatiyan û karê wan ve bandor dike, ji bo bidestxistina vê yekê pêwîstî bi gelekî hewl û fedekariyên hêzên operasyonê heye ku wan jî amadebûna xwe ji bo berdewamkirina vê yekê ji destpêkê de bê dudilî bi awayekî bi pisporî piştrast kiriye. Dema ku operasyonên lêgerînê derbasî kampa Holê bûn û 5 rojan dewam kir, encamên erênî yên operasyonên berê yên ewlehî û mirovî yên ku pêk hatibûn xebatên hêzên ewlekariyê û rêveberiyê kampê baş hate diyarkirin. Lê belê ev yek ne di berjewendiya rêxistina terorîst a DAIŞ'ê de bû. Ji ber vê yekê hewlên xwe ji bo ji nû ve bi rêxistinkirina xwe di nava kampê de û dervayî wê de domandin. Di heman demê de hewl dide ku êrîşan plan bike. Her wiha ji nû ve rêxistina bi navê Hizba ya jinan û Eşbal el Xilafa bi rêxistin bike. Lê ji ber operasyonên ewlehiyê yên berdewam ên hêzên me ev hewldanên wan hemû têk çûn. Ji ber giringiya kampa Holê ku nêzî 40,000 kes ji rêxistina DAIŞ'ê û koçberên dinê dihewîne, ev operasyon ji bo dabînkirina ewlehiyê, parastina jiyana niştecihan, rêgirtina li ber gihandina DAIŞ'ê û serkeftina têkoşîna hevbeş a li dijî rêxistina terorê diviya bû bihata destpêkirin. Li ser vê bingehê kampa Holê bi tevahî hate paqijkirin û bi taybetî beşa muhacîratan ku hîna jî ji bo avakirina rêxistina xwe di nava kampê de xwe dispêre hovîtî û tundrewiyê. Di encama operasyonê de asta hovîtî û tundrewiya malbatên DAIŞ'ê careke din diyar bû. Nexasim ku jinekî îşkence hatibû kirin, hatibû kuştin û laşê wê hatibû veşartin. Hêzên me biriya mikurhatinê jineke ku beşdarî îşkenceyê bûbû ev bûyer keşif kirin. Li kêleka operasyonên lêgerînê, hêzên operasyonê amar û tomarên niştecihan kontrol kirin û binpêkirinên derbarê pêşkêşkirina nav û nasnameyên sexte ji holê rakirin. Weke bîlançoya encama operasyonên ewlehî û leşkerî de li gundewarên Bakur û Başûrê bajarê Holê û kampa wê bi vî rengî ne. Hêzên operasyona ewlehiya domdar 79 çeteyên ji şaneyên rêxistina terorîstî girtin. Jimareke mezin ji çekan di nava wan de bombe û mayîn hate desteserkirin. Lêpirsîn bi 17 jinên ku destê wan di îşkencekirinê û alîkariya şaneyên terorîst de hebûn hatin girtin. Gelekî alavên elektronîk ên ku peywendiya di navbera şaneyên rêxistinê de û hevkarên wê yên di nava kampê de hêsan dike li gel sembol û alên DAIŞ'ê desteserkirin. Di encama êrîşên dagirkeriya Tirk ên beriya operasyonê û di dema operasyonê de gelekî caran ev operasyon hate paşxistin. Lewra diyar bû ku ev êrîş eşkere bi armanca astengkirina operasyonê ji bo armancên taybet ên dagirkeriya Tirk pêk hatin. Hêzên operasyonê ku di operasyonên lêgerîn û şopandinê de pisporî û berpirsiyariya xwe ya bilind nîşan dan. Li ser hevkarî û rêzgirtinê spasiya gelê herêmê dike, her wekî biryardariya xwe ya her timî ji bo parastina wan û dabînkirina herêmê aramiya herêmê tekez dike. Her wiha wê bi awayekî xurt li hemberî hemû hewldanên têkbirina ewlehiyê ji hêla DAIŞ'ê û sûcdarên din bersiva pêwîst wê bide. Hêzên operasyonê spasiya hêzên koalîsyona navnetewî dikin ku di hemû qonaxên operasyonê de piştgirî dan. Em bang li civaka navdewletî dikin ku berpirsiyariya xwe li hemberî şêniyên Kampa Holê bi cih bînin û piştgiriya pêwîst ji hêzên ewlekarî, saziyên xizmetguzarî û rêveberinê yên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêşkêş bikin da ku hemû pêdiviyên dûrî berjewendiyên siyasî û şêwazên kevneşopî yên danûstandina bi koçber û derbiderên herêmê re peyda bike. Odeya Operasyonên Ewlehiya Domdar, 12 Mijdar 2024.